Saddam heta daiş bi sedan gorên bi kom li Iraqê. Herî dawî piştî sala 2014 li ser destê DAIŞ'ê dikarin bêjin bi sedan kes bi saxî hatine jêraxkirin û heta nûke tenê yên Êzidiyan 42 gor hatine heldan di nava 9 salan de 42 gor kêm nîne. Boçî ev prose hinde sist e. Ev rûke jî piştî vekirina sê gorên bi kom lê Şingalê tê çaverêkirin yan jî hîç şûnewerekê dî heye ji bo vekirina hindek gorên dî hin gorên din hatine dîtin yan ne ji hêjayê Xeyrî Elî Îbrahîm rêveberê rêxistina Êzidî bo dokûmentkirina tawanên DAIŞ dipirsim. Hêjayê Xeyrî hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Ew gorên bi komên li Şingalê herî dawî hatine dîtin û heldan çend rofat tê de bûne û prose bi çi rengî bûye heta nûke? Gelek spas. Bes dest îşarê vêkê bidim ez rêveberê rêxerawa Petrîkor ya mafên mirovî me. Baş e em ê ser rast bikin nav nîşana hewe. Meqberê Cemaîl Şingal de Meqberê Cemaîl Şingal heta niha hatîne dîtin 92 meqbere cemaî ne. Li 15 meha sisê 2019 dest bi vekirina meqberê cemaî kiriniş aliyê Daîra Şûn û Hîmayet el-Meqabirê Cemaî Ferîqê Wetenî û Munezemat û Cîhatê Duwelî pîr re. Ji Koço de dest pê kirin. Heta niha bes 43 ji wan meqberê cemaî hatîne vekirin. Bi tiriş 500 rufatî ji wan meqbera derê xistîne û birîne a Daîra Tibil Edlî a Bexdayê da fehsa DNA ji wan re bête çêkirin û mutabiqe bikin xwedanê di wan re. Ew rufatê li wê derê jî heta niha bes 201 ji wan rufat ew ê hatîne naskirin û vegêrayne ji kesûkarê di wan re. Baş e. Çi şûnewarek heye? Behsa zêdetir ji 200 gorên diyên bi kom tête kirin. Hewa zanyarî hene gelo? Çawa têne destnîşankirin û zanîn? Ew meqberê Cemaîl Şingal de weke min wiha gotî 92 hatîne dîtin, 43 ji wan hatîne vekirin, ew ê dîtir wê dimayîn. Ferîqê Wetenî jî ew ne bes li Şingalê bi tenê van meqbera radikin, belê li Enbar û li Mûsil û li gelek cihê dî van meqbera radikin heta niha yani yê hukmê Sedam ew meqberê li wî wextî hatîne çêkirin wan jî radikin û ferîqê ê daîra a meqabirê cemaî ededê wanî kêm e û ew ferîq bi tenê li Iraqê hemû kêdeyî mutexesisa bi vekirina a van meqberê cemaî. Fa ev biya yekiş ji sebebê heka texîr bikeviya canibê vekirina van meqberê cemaî. Ev rufatê heka niha li daîra Tibil Edlî jî ew jî texîr dibin naskirina wan. Baş e hêjayê Xeyrî sebeb çi ne ku testa DNA li Bexdayê hinde texîr dibît? Boçî bi giştî dîtina gora vekirina wan testên DNA boçî ev prose hindeya sist e? Ji aliyê fehsê DNA ve ew xwe gelek ji xelkê me piştî 2014 piştî fermana 2014 çûne xaricî Iraqê. Ew ew ê dike çûyîne xaricî Iraqê xwedanê dehaya bûn xwedanê van kesê dike niha li meqbera de xwîna xwe nedabûn eyinatê xwînê niha li daîra Tibil Edlî gelekê dikêm in. Ferîqê Wetenî bi de'mê ICMP ne gelekî dî wê çin li Elmanya xwîna wan xwedanê dehaya girin da qaîdet beyanat kamil bibe û da bi leztir ew rufatê niha li daîra Tibil Edlî bêne naskirin. Texîra dîtir jî. A vekirina van meqbera ya a dîtina wan, dîtina wan îtîmadê li ser ser wî tiştî dika şahid eyan hebin ya sidfa ev meqbera bêne dîtin. Û gelek ji van meqbera terîqa şahid eyana wê dihatîne keşifandin. Baş e. Texîra wan e dîtir jî ji ber mesela a weka min gotî yanî ededê wan î kêm e û de'mê hikûmî jî ji wî ferîqî re nîne. Ferîqê UNITAD de'mê vî şuxlê vekirina meqberê cemaî de'mê wan dike ew û ICMP bes de'mê hikûmî wisa li wî li wê derecê nîne ji ferîq re û mutabea vî mewdûî a melefê meqabira nîne gelek ji xwedanê van dehaya yanî gelek tetîr wal li wan bûyî heta nihan Edalet ji wan re çênebûye, negiştîne hiqûqê van deha ye. Gelek spas hêjaya Xeyrî Elî Îbrahîm, tu her hebî.